Merheba xwendevanên Zanîngeha Dîcle û Firatê. Em bi xêr hatin. Îro em ê li ser hin şaşiyên ku min kiriya bisekinin ku ew şaşiyan dersên berê de çêbû. Ew şaşî ne gelek in, ez bawer im du yan jî sê hebin, belkî çar hebin. Şaşiya yekemîn jimarger. Min li ku wîna danasîn, ez ê niha ji we re şanî bikim. Li vir de min ji we re danasîn, min got ku counter û jimarger wek hev in, wekî nê hev in. Bi rastî ne wekî nê hev in, mixabin. Counter ew tişt e ku karibê tişta bijimêrî, ew tenaneyekê ye, karî hin tenaneyan bijimêrî. Yan jî çendîniyên wan bijimêrî, ne jimartina. Çendîniyên wan dijimêrî. Ji ber ku çendîniyên wan dijimêrî, em karin jê re bêjin çendîner yan jî çendînger. Jimargerî, jimarger yan jî jimarger dîsa xwedî wateyekî ye. Em karin jê re bêjin numerical. Numerical, numerical and analytical ew du dubendiya di nava bîrkarî de ye. Tiştê ku bi em karin hin sedeman gorî jimaran rave bikin ew numerical e. Hin sedeman yan jî pîvanan yan jî Navgînan gorî bîrkariyê yan jî analytical karibin hene. Ew jî analytical yan jî bîrkarî yan jî mathematical. Ew me wêna rast kir gotinek din miş min got mifte û qedir û nava mijara dictionary û ferheng de. Ew jî neşa ew jî nerast e mixabin. Min kî velî min got mifte û qedir e. Min vêca Vê ferhengê me kiribû du beş. Me got ku danikên ferhengê xwediyê feran e û her danikek ferek aliyê çepê û ferek jî aliyê rastê heye. Me aliyê çepê re got ferde û li vir de nivîsandiye. Min van fera re got key vey key and value. Yan jî mifte û qedir. Bi rastî ne rast e. Ew xwedî mane ne, xwedî wate heye lê gorî karê zanistiya kompîterî ew ne rast in. Kurdî de nakevê. Em ê şûna wê de fergur û ferde bidin danasîn. Aliyê em ê gorî peyvên fergur û ferde ez navgînê Fera ferhengê ferhengê dubare dikim. Aliyê çepê fergir e, aliyê rasta jî ferde ye. Heger em navgîna vê ferhengokê dubare bikin, em ê bêjin ku ev ferhengok xwediyê danikan e, li vir de sê danik heye, her danik jî xwediyê feran e û ev fer jî ferên çepê û ferên rastê ne û ferên çepê Ferê çepê fergir e û ferê rast e rastî ferde ye. Gelo çima fergir û ferde? Ez karim vîna jî ji we re bidim danasîn. Hûn rêzgeh nas dikin. Me rêzgehkî wisa nivîsand. Em zanin ku her yek rêzgir e. Rêzgir e. Cihê wan şanî dike. Girek li wir heye, ew gir şanî dike. Ez karim vê rêzgehî wekî Ferên di jimaran bidim danasîn. Heger ez vê rêzgehê rêzîdeyên wekî rêzîdeyên firan ji we re bidim danasîn ew dê ew dibe tişkî wisa. Mana wî ew e ku rêzgirê nol de çar he pardon pênc heye. Rêzgirê yek de şeş heye û rêzgirê dudo de dudo heye û rêzgirê sê de pênc heye. Û dît ku we dît ku em me vê rêzgehê kir ferên rêzgir û jimar. Bo her rêzgirê cihê rêzgirê me rêzgira danî nol yek do û sê. Bo jimaran jî pênc, şeş, do û û pênc heye. Me dît ku rêzgir û jimar in û ev her du jî fer in, ferê jimar in. Heger em heman tiştî bo ferhengokek bikin, ferhengok, Bala xwe bidinê ev dîsa dibê. Xwediyê danikan, li vir de jî ev xwediyê danikan e. Û vê neqê cihê rêzgirê de a heye. Ez ê dîsa vîna bikim rêzîdeyên feran. Wisa ku A B C D eger em yek lê zêde bikin E F. Dawî de hûn dibînin ku em rêzgeh û ferhengok karin bişibînin rêzîdeyên hin feran. Li vir de rêzîdeyên jimaran heye û li vir ev rêzgir e, li vir de jî rêzîdeyên tekstan heye ev jî fergir e. Fergir. Hûn karin jê re bêjin jimarde. Rêzgir û jimarde. Bo vêna jî fergir û ferde. We dît ku kurmancî yan jî kurdî çiqas dewlemend e. Em karin peyvan bi hêsanî ava bikin. Bi rastî kurdî yan jî kurmancî ewqa bi quwetekî, ewqa bi hêzekî Hûn karin peyvan car de heger heger zimanê xwe baş bizanibin, hûn karin peyvan car de yekser ava bikin. Gelek hêsan e. Lê divê hûn mijarê baş bizanibin. Heger hûn mijarê ferhengok, ferheng, rêzgeh, bîrkarî û zanistiya kompîterê baş bizanibin û zimanê xwe jî baş bizanibin, hûn ê karibin peyvan gelek hêsanî ava bikin. Belê, niha em gihan dawiya waneyê xwe, me hin peyvan Serrast kir. Dersê dahatû de em ê ser zanistiya kompîterê devam bikin. Heta wanê kirin xwe baş binirin. Gelek spas.